Belê bînerên hêja careke din em vegerin meşa li bajarê Hesekê ku ji bo şermezarkirina êrişên li ser her du taxan bûn. Nûçekhana me Sara Hesen li wê derayê. Sara dema we baş be. Peyamên gel li wê dera bi çi awayî ye? Belê jiyan dema te hemû temaşevanên ji xweşbeş xwe îro li bajarê Hesekê ji saet 12 û nîv de ev meş dest pê kir. Hemû bajarên ê ku girêdayî bajarê Hesekê tevlî bûn. Ev meş ji bo şermezarkirina êrişan yê ku li ser taxên her du taxên Kurda taxên Şêx Mexsûd Eşrefî pêk tê. Di derbarê wê de gelek berxwedanî û şehîd jî çêbûn ji bo piştgiriya xelkê Şêx Mexsûd Eşrefiyê ji bo ku va êrişana şermezar bikin gel helwesta xwe de diyar kirin li seranserî Bakur û Rojhilatê Sûrî gel daketibûn qada ev yek bajarê Hesekê jî diyar e îro li bajarê Hesekê bi vî rengî ev meş niha hatî rawestandin piştî deqeyekê rêzgirtina axaftina ser navê bajarê Hesekê jî tê kirine. Di heman demê de peyama gelê Hesekê ew e ku çi êrîş were kirin, çi hemî hêz li hemberî Kurdan bibine yek, li hemberî netewa bibin yek, lê ti carî jî îradeya gela Kurd naşkîne bi taybet gelên herêmê naşkîne. Em ê em dikarin niha bêtir peyamê gel bigirin. Dayikek li vir me re amade ye. Ya dê çawa ya dê peyama we ji bo Ev êrîşên ku têne kirin peyama we çi ye? Peyama me yanî êrîşik pîs e, êrîşik qirêj e, êrîşik irhab e. Ev êrîş a irhabê ye, a fitnê û gelaciyê ye. Ana em ji dayik in, em ji dilek şewitî hatine vê dekê. Em xwîna zarokê xwe li erdê nahêlin. Biçûk, mezin, giş. Yanî ew çi qesî çi bikin ew nikarin me bişkînin, nikarin me bişkînin. Em walla em ne didê, em nidê xwînê ne, em didê zilmê. Ev 14 15 salê me Dawa çil me Daiş şandin û Daiş şandin. Daiş zarok yanî xortê me, ciwanê me, keçikê me giş muqawema xwe kirin, serkeftin. Yanî Reqayê hemû der rizgar kirin, Şeddadê mintîqê han giş. Ê me em însanê silametiyê dixwazin. Em dixwazin Sûrî welatek silametî bê, hemû vekewin ji xwe re bi hev re bê, bi xwe re bi hev dû rê yanî çî bikin. Dawa çil me dikin yanî hêza Kurda bişkin. Hiceta wan Kurd e, derewa dikin. Dibê cêş li erebî sûrî bera bê cêş tirkî. Bera nebê cêş erebî sûrî bê cêş tirkî. Namûsa wan heba. Tirk bi wan dilîzin qîza me. Em em ne xwendevan bes em zanin. Bi sîlahê tirkî serê xwe bilind dikin. Nika Şêx Mexsûd çi kiribû ji wan? Efrîn ne bes bû serê kaniyê hemê Kurd Kurd Kurd. Ka Kurdê reben çi kirin? Ka ji min re bêj. Ev av qend sal min kewin hemî bi me re ne wezîfê xwe ne dewamê xwe ne hemû bi ruhekî ne bi canekî ne em giş cîranê hev in. Wê her rûn bên wê bê Kurd Kurd Kurd. Hiceta wan ne Kurd. Ev îrhab in dixwazin Sûrî xera be. Naxwazin miletê Sûrî bi hev re rizgar bikin Sûriya xwe bi tefahumîkê bi tiştekî. Bes bêtir ew dilê me dagirtin ha. Ana em em dayikê mezin in. Sîlatê hikûmeta veguhêz re tu çi dibêjî peyama te çi ye? Peyama min çi hikûmetik pîs e, hikûmetik ne rast e. Hikûmetik irhabî ba ser hikûm roj. Ka Sûrî çi kir? Sûrî xera kir. Aliyê vir firotin, va valî ji Tirkî re herbê dikin qîza min. Zilamê Tirk in ji Tirkî re herbê dikin. Qey ji bo Sûrî wilo dikin. Na ebeden. Bes ême em rast in. Ji roj ra xwe xwedê Kurd rast in, Kurd baş in. Kurd misamih in, Kurd ne zikreş in. Kurd û Kurd ew bênamûs hûn qara gelê la dikin hema gerîla şerefî şerê xwe dike. Em dikarin peyamê yadê vir jî bigirin. Yadê tu ji bo hikûmeta Sûriyê çi dibêjê? Çima ev êrîşana pêk tînin? Helwesta we çi ye? Em hikûmeta a Sûrî em şermezar dikin û em dibêjin ne yaqî reîsbûnê bera ne bi reîs. Ev tiştaya em qebûl nakin. Kurd nema rûdinê. Kurd bûne agir em ê bişewitînin, em ê bişewitînin. Em qîma me nayê. Tirk hicûmî me dikin, DAIŞ hicûmî me dikin. Em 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 însan in, em beşer in, em Kurd in, em Ereb in, em Siryan in, em Filen in. Em her kes in ev li vê dekê em hevdûr dieyîşin. Yanî em ne tenê ne Kurd tenê ne. Ne hicûmî Kurda tenê dikin, hicûmî hêza jinê dikin. Ji jinê ditirsin, ji jina Kurd ditirsin. Em qebûl nakin, em tola van şehîdên xwe li erdê nahêlin. Me soz dayî wan, me soz dayî wan em tola wan li erdê nahêlin. Yanî kesî kesî di ti ola wilo nebûye. Jin şehîd ketiyê wê ji tavqê çara bavêjin erdê. qebûl nakin vî tiştî em qebûl nakin. DAIŞ li cem me hezara DAIŞ li cem me hene. Qe em wan nakujin. Qe em nikarin wan bikujin. Em karin wan bikujin. Em karin bes bes yanî em demîrê me nahemilîne. Em nikarin wan bikujin. Em bera bera demokratî ra bi ser xwe, bera bera milet ra bi ser xwe, bera em ê şev û bi roj em ê li çol, em ê li çar'a bin, em ê li kolana bin, em ê li meşa bin. Em rûnanê, em rûnanê. Serkeftin, serkeftin, serkeftin ji qesa dêrê. Siyadê ji xwe jiyan ev peyama gelên dilşewitîne bi taybet dayikên yê ku bi hêstirê xwe, bi dilşewatiya xwe hemî êşê derdixînin û ji raya giştî re parve dikin û dibêjin bera her kes xwedî li Kurda derkeve bi taybet xwedî li xelkên taxê Şêx Masûd Eşrefiyê derkevin bi vî rengî peyama gelên Hesekê û bi taybet dayikên Hesekê ne belê. Belê nûçeghana me Sara Hesen ji bajarê Hesekê bi me re bû gelek spas.